Walla dora Hesekê tişkî misteqir tune ye û ev gurmîl û teqîna ki çê dibe kes kes tişkî naxe destê alemê de. Alem ji ber wilo penaber dibe û direve û yanî kesî zanîbaya no tiştek tune ye kes ji malê xwe derneket û nereviya. Alem gelkî ditirsin ji qezîfe gobên taxê me Kurda. Ji bo wilo alem gelek ji wana koçber dibin tenasîr. Seyarê wana tune ne. Divê bi şev qewimî em newêrin derkevin, kamê çilo derkevin. Divê seyarê me tune ne, divê ji xwe ji ana birevin çêtir. Em bi xwe ne mirtax in xeyo. Xasetin hara miftî. Lê nav qezîvana tê me û alem dihecirên wek mesayê pîrek û zarok û mesayê dibêjin yanî heya xewa xewa bi şevê em tê ranakevin û gurmînê û bi xwedê yanî carna nan tune carna wek mesayê dibêjî karebe xwe dibi ser me wek yanî em gelekî di halê xerab de ne. Alem gelek samet hene yanî efyê ji wan re nereviyan û hinek hene teban zirûf in dihêlin ku birevin jî yanî. Yanî hale ne tişkî xuya nî tune yanî gamid gamid yanî em dixwazin yek derkeve ser elamekê biwedihin ka çi heye çi heye li Hesekê. Xelkê me direvin dirin Amûdê dirin Qamişlo dirin gunda ca xaniya ji xwe re kirê dikin bajarê Hesîça vala bûye. Hêvî û reca me ji partiyê me nî ê ku çûne Kurdistana Iraqê ji partiyê me nî vêkê ji PYD ji partiyê ji ENKS ku li hev bên cêşekê xurt çêkin hêzekê xurt çêbikin li hevdû bên ku Ev xelkê ku van hawna davê me wan di heddê wan bisekinînin. Ev qezîfê tên li dora Hesekê dikevin û li me dikevin, ev giş ê Beşaro nin, ê Nîzamê ne, ne ê DAIŞ in, li Miftî dikevin. Ne ê DAIŞ in. Hek DAIŞ davî jî jî ew didê dê. Ew dema wan dike. Dema gundê li dora Hesekê dike, dema wan Çîka dike heta nekî ge qezîfa davî jin me. Yanî ev hêcîrak çê dibe bi Xwedê kes nizan bê çi sebeb e. Teqîn çê dibe, gurmîn çê dibe dibêjin wella birevin û DAIŞ hat. DAIŞ çi yî niza bi'bi'ê çi yî em nema zanin. Yanî milet ne ser xwe ditirsin, ser zarokê xwe ditirsin, zarok digrîn û zarok dikin qelebalix zarokê xwe direvînin.